Ew takejajin bû bo gelek Brîtaniyan ku di jiyana xwe de ew niyasiye. Hêmayê neteweyê xwe, împeratoriyet û civakê xwe bû. Ew ê hêz û karaktera Brîtanya ber bi çav dikir, heta demekê dirêj berî ku bizanît ew dê bîte şajin. Ez li ber we hemiya radigihînim ku tevaya jiyana min çiya dirêj bit yan jî kurt dibit, ez dê xizmeta we û xizmeta malbata me ya mezin a împeryal ku em hemî bi ser ve dikim. Elizabeth di temenê 25 saliyê de, piştî mirina babê wê, George yê şeşê ew hate ser desthilatê. Nêzîkî piştî pênc salan, jiyana hevjîniyê diger Mîr Philip yê ku li Yunan ji dayik bûy pêk îna. Ew ê di mawê 70 salên desthelatkirina xwe de guherîneka bêkêmasî di civakê û teknolojiyê de dîtin. Di demekî de ku wê hoşyarî da ser metirsiya havêtina nirxên ku digel vê teknolojiya serdem de naguncin. Yekem tweet ew ê di sala 2014 de belav kir. Kêm tomar hene ku ew ê neşkandîne. Ew yekem şajin bû di cîhanê de ku bi maweyekê hindê dirêj ser desthilatê may. Wek serpereşta Commonwealth, şahjinê bi paşerojê re têkelî hene. Carna ew paşerojeke ku zehmet e tu pê re li hev were, ji ber ku tu hizra împeratoriyê dikî, tu hizra bikaranîna kolonyalîzmê dikî, lê di derbarê şahjinê de tu hizra dilsoziya wê ya di nav rêxistinê de dikî. Ew ê nîneratiya Brîtanya dikir, bi hevalbendî digel kesên ku helgirên heman nirxên Brîtanya bûn, bo azadî û yeksanî û demokrasiyê û bi rûmet beramber ew kesên ku nedikirin rawestiya. Şajin xwe di nava welatê xwe jî de ji rexneyan ya neparastî bû. Çepgiran ew armanc kiribû wek simbola dezgeheka ne li cihê xwe di cîhaneka pêşkeftî û neoliberal û demokrasî de dana û bargiraniyek li ser milên welatiyên Brîtanya. Mirina emîra bi navûdeng Diana derfetek bû bo rexnegiran yên ku şajin tawanbar dikir bi xemsariyê. Tiştekê ku ez nûke dibêjime we wek şahjin û wekû dapîrekê ez ji dilê xwe dibêjim. Li destpêkê ez dixwazim rêzê li Diana bigirim. Ew miroveka bi hêmpa û jêhatî bû. Zewaca neviyê wê Mîr William bi Katie Middleton re gencek îna nava wê saziya kevnar. Dema ku Mîr Harry zewac digel aktera Amerîkî Meghan Markle kirî, Elizabeth serperiştiya xêzanekê dikir ku wisa diyar bû ku li vî serdemî bi rê ve diçin, bi nav û deng heme cor û cîhanî. Lê demên pir nexweş li pêşiyê bûn. Mîr Andrew, kurê wê yê duwê, li dîvçûn li ser hate kirin ku peywendî bi tawanbarekê bi tawanên seksî digel zarokan ve heye. Meghan û Harry ji ber tometbarkirinên nejadperestiyê, nakokî digel mala şahane hebûn. Mirina hevjînê wê Mîr Philip di sala 2021 de wêneyekê berdewam bi cih hêla ku şajin bi tenê şîniyê diket, demê ku petaya korona bi ser welatî de girtî. Li heyva Eylûnê şajinê pêncemîn serokwezîrê serdemê xwe destnîşan kir ku di mahîk beşdariya giştî bû bi wê. Şajin Elizabeth kesayetiyeka mezin di dîroka yek ji neteweyên herî mezin cîhanê de dimînî. Di sala 2015 de dema ku ew ê seredana Almanya kirî, ew ê behsa wan hemî guherînên mezin yên ku wê dîtîn dikir. Di jiyana xwe de berê serok me ya herî xirab lê di heman dem de ya herî baş a parzemîna xwe dît. Me dît ku çawa tişt zî ber bi başî ve dikarin bêne guherîn ku divê em gelek kar bikîn da ku berjewendiya cîhanê piştî şerî biparêzîn. Kevneşopiya şahaneya Brîtanya ku Elizabeth rêveberiya wê dikir, nûke di destên mîratgirên wê de ye. Ew Brîtanya nûke ji layê demografî û çand û aborî ve gelek ya cuda ye. Di cîhaneka global û piralî de karê wan ê birêvebirina wêneyekê mezin erkekê bi sanahînî ne. Ji bo raporta Henry Ridgwell, Hatîn Mayî, Dengê Amerîka.